ev gund Amara'ye û li ser navçeya Xelfetiya Rûheyê rêberê PKK Abdullah Öcalan di çarê Nîsana 1949 de li vî gundê hatiye dinyayê. Dibistana seretayî li gund û dibistana navîn jî li navçeya Nizipê ya Dîlokê xwendiye. Taybetiyeke Öcalan a zarokatiyê hebû. Heta 13 salîya xwe jî nimêj dikir û Qur'an dixwand. Kesekî oldar bû. Vê taybetiya xwe ji bavê xwe Omer girtibû. Hevalên wî yên gund behsa zarokatiya Öcalan dikin. Sifte camide bûm. Sifte yani roca dikir. Nimê xwe dikir. Yani ilk okulê de bûm. Bavê xwe jî Müslüman bûm. Xwe bavê Qur'an dixwand. Xwe jî nimê xwe dewam dikirin. Aga çû Enqere me Enqereyê dine siyasiyek het. Nimê xwe berda. Hîn yaş xwe çûkun nimê kir di şu camiye plan bêvan. Yani hîn hala bavê xwe jî gotiye Allah çi değişî vê ya gotiye. Di vê yaşa de gotiye bo nimê dikiye dorê camiye. Yani hevalekî hevalê xwe re pirî saxlem û pirî xweş û. بالشاف جو قال داد دقو بابين بار بيدي شوي تقول خير إني ما لهم بند تانا دقو أنجا حتى نماز خال لما يبكي ما أفضاس كم أنجا بوز دشكيران بيا أفضاس لما يدكت هات عمال جمارة إمامات تذكر دقو وارن دقو فيش ونزانن دقو البيشة وانميكم دقو همش بيممكن Têkiliya Öcalan heta lîseyê jî bi gund re hebû. Lê piştî ku di sala 1966 de ji bo xwendina lîseyê çû Enqereyê têkiliya wî bi hevalên wî re jî qut bû. بابي مروك إنسان بو هات عمال بابي مقول بعد تا سچار لیدرا کر نکو باشر مشکل یارم ویشی واز geçmiş be. Go na واز geçmiş ne. Bابim paşa go peşi vi berdem da çe beke go. دقو komünistliğe dikkat دقو bu çe var tiştiyanın دقو Namırığı dani nakir, kaymakamlığı da nakir. Atım devam kır, şaka var devam kır. O çüveke langare siyasi kat. Bu siyasi say millet xokir, masayı xokir. Li gorî hevalên wî Öcalan di zarokatiya xwe de ji xwezayê pir hez dikir û tim bi kevak û çûkan dilîst. مرا چو چوله یعنی بر حیوانا ما حیوان ده چیرانه آره جیشون دا ویجی حیوان حزد کر یعنی چوله حزد کر آره جا کم دارن کنی عینو هم دیل به چامه ده ویده هم چون چیلی کوی گذر هیا حیوانا پریا نوال جا آسه ماشاءالله راپی کر 6-7 گرته مانی خبر خوشو نوری براون هبنا بهرو چونه چوله چونه رازان فستق جمع فستقنا گوگرچین خودی کردن kuş koydu kirin. İşi matene usam dağıt kat nava navale. Ve ben ne çak buna lugum kat kız marat kız kama çizdi. Dugo varan lekin kip kavri siftera bu kuşayı cennetiye dugo. Kavri siftera. Kavri siftem kel ne bu kuş. Zarokatiya Öcalan heta çuye liseyê jî li vê newalê bi lîstokê derbas biye. Ev der cihê gelek serpêhatiyên Öcalan û hevalên wî ne. Ew newala ku hemû hevalên Öcalan behs dikin, ev newala ku navê wê Sîsirk e. Hemû hevalên Öcalan dibêjin heta 13 saliya xwe ew di vê newalê de dilîstin. Nahêviya hevalên Öcalan ew e ku Öcalan demek zûtir azad bibe û ew careke din bên vê newalê bîranînên xwe yên zarokatiyê nû bikin. Ev zarok jî weke Öcalan wexta xwe li vê newalê derbas dikin. Haya wan jê heye ku ev newal cihê lîstika zarokatiya Öcalan biye. Başkar be çitkê sev jûyît kine. Ya em tene vre sabî dizin. Erî. Ha başkanım o çitkê Kê dizane belkî yek ji van zarokan jî di pêşerojê de bibe navdarekî Kurdan. Hop hop hop